Evet yanî bi şekil am em bêjin av kêm e berçav e alem gî dibînê. Zêdetirî wê xeterekî wê din heye ew xeterî çi ye? Ino û ava bînê mustenqa bîye. Bînê mustenqa nisaxiyan derdixê, emrad vîrusî derdixê. Taban rixmîn ku em mualecê ew ê dikin em bêjin klor dikin lê mualecê klor tenê têrê nake jî rastî. Hinekî astengî me em bêjin echîzê me tîqenî me hedîse ku em bêjin felter bikin ew jî tune ne. Ve ji bo vê ew ew jixwe bil esas ew mişkelekê esas e. Ferê te dî xetê min Kobanê esas xet 600 heye xeteke xwe ye. Redîfê xwe tune, ihtiyatê xwe tune. Fe car heye ku li wê derê mişkele çêdibin ya li medexan mişkele çêdibin û carine jî heye bi zanebûn em bêjin dijmin ew dike nêlên ku çêbikin. Fe çi dibe? Fe mesela em bêjin xet tê teqandin ya qulbûn çêdibe ya etlek li medexan çêdibe hindê şêxler Cî ku avê dexe kobayn dike xetê esasî avê dexe kobayn dike tînê ew dibe. Em bêjin li wê derê êrîş dike ya em bêjin fişengan davê pê dixwaze li wê derê rewşeke awarte çêbike endaman bitirsînê ku nika min her ser kar yanî selehê davê hevalên me car caran em bêjin davê cî kar yanî suretê xwe ne dîmenê xwe ne ar bera we deran daye. Bi selehê muhriq yanî em bêjin salê me wê derê fişeng avtinê ke tê werkirine qul kirine yanî xwedê hevalê me star kirine rastî. Heta em vego ku zirê ku etlek çêdibe tê seknandin ya ku kerbe car heye em bêjin du saetan dirêj ew bike ew tesîrê li ser mustewê xezên dike av li haretê Kobanî hêlê jor em bêjin taxê Şehîd Kawa û hindê kêş li wê derê zehmetî tê kişandin cine hene av nagêneke ji ber di va di mehê çî de sê caran Mişkelê li wê derê çêbûn di caran xet teqiya. Carekê em bêjin me daxa sekinîn mesen astengiyên ku em bêjin tirkan çêdikir ya em bêjin çetê girêdê wan çêdikirin. Car her şixulî du saetan e diriyan tilê ewere dibû. Ji ber fişeng dihavitin ya em bêjin cê hedef.